Gelo rojek pere veket mahkema hune dikaribin bu Kurdî xwe biparêzin. Îro em ê qala bi zimanê Kurdî parastin bikin. Li mahkemeyên Tirkiye tenê zimanê Tirkî tê qebûl kirin. Parêzer, hakim û savcî bi Tirkî kariyê xwe pêk tînin. Yani dilekçe û daxwaznameyên xwe em bi Tirkî dinivîsînin. Ji me re halê hazir li mahkema bi Kurdî serbestî tune. Lê ji bo bersûca yani sanık re kanûnê de îstisnakiye ye. Da kanûna cezayên de bersûc parastina xwe ya bi devkî bi Kurdî xwe baştir îfade bike û bi Kurdî bixwaze xwe biparêze, ew ê dikaribe Kurdî bişuxlîne. Lê ji bo hakim bersûc fehm bike, wergerkî jî lazim e. Bersûc ew ê Kurdî xwe biparêze û werger jî vana wergerine Tirkî. Mesrefê werger dewlet nade. Bersûc ew vana ji ceba xwe de bide. Îro li mahkema serbestiya Kurdî zavên dike. Hema bêje tune ye. Bi sed hezaran mirov jî Tirkî pirtir bi Kurdî xwe baştir tînin ziman. Ji ber ku Tirkî xwe baş nikare bîne ziman, ew naçe dawa mafê xwe nake, dûr dibîne ji mahkema. Ji bo parastin û mafên mirova zimanê Kurdî lazim e li mahkema û li her derî serbest bibe. Em hêvîdarin ew ê ziman serbesttir bibe. Hevalno, hûn dixwazin em qala kîja mafa bikin. Şîrava binivîsînin, em ê qala wan jî bikin. Ji kerema xwe me bişopînin. Hesabê xwe de me parvekin û parvekirina behecbînin. Bibînin xweşî, bibînin bi Kurdî.